بله بريس حسن أورتاج دستريد الصباح بخير به براستي الكربوراني تشارلكين زحف رنگين وزحف بالكيش تنال دارخستن أو جيجوانا وبيجيش نتن شفاء عن وجو بالنخوش راحتكن بالا ولاتيان إيجول ودر دجين إيجول كربوران دجين دكشين السر تشتين نباش وجو به جرك شغالي نفخون جرك عراق نفخون جرك وجو بترياك نفخون جوانا هشيارتكن ومالباتا هشيارتكن جبوناجو نكف ناري خراب دام دفي أوايدجي بيجيش الويدري ايجو خباتي دكن نهاكي بروجيك الدرخستنا قيمة قامية ودي وإل صالح مديرية ودي جي بشتغيرية دي في بروجي نهاكي جي بربرسياري في بروجي نهاكي القلمنا ودر حقي في بروجاك ونهاكي آماده كرنا و آگاهی دي مگرو أرمانجا في بروجي تشيات خوازن قول كربوران تشل دار بخن بريز محمد شيحانو بخيرتنا وشانما وين كارم بحثا في بروجا خو بكن قالوا أرمانجا وتشيا ev projeme armanca me ji boy hem ciwanê me gencê me gelê me hemû ji madeyê tiryakê alkolê cigarê em dûr bixin em dixwazin va tiştê ne baş li nav topluma me çê nebin ji belavî hawî me got em balê bikişînin ser projeyekê me proja me çawa bû qasî sî hev me got em hevalê me ê bisikletê dajo em ê bînin nav hevdê و قاسی 2 کیلومتر لهر ناوچه‌ای متابی سری مل دار گیچیته کربورانی مدست بکر ام دوازن و پروژه ما بلاوه ناوچه‌ای مردینی و ناوچه‌ای دنجی حوالی مجی لما بنهرن اوجی تشته وسط چبکن آرمانجا ما لوی دری ام دوازن لسر همو دنیای آنها yani bir ziyade de be tiryak و alkol cigare و همو maddeyin bağımlılık çeriki emrin zanin yani Dünya Sağlık Örgütü ji raporu vanji li servi hene em doğazın li velatê me li devlet amet işte va ne baş çê nevin û hene jî em kêm bikin li ser veya em çi çê dikin em doğazın zarok derbasî faaliyetê sporê bibin faaliyetê me sporê jî tenê ne bisikletê em doğazın ciwanê me yextiyarê me û hemû gelê yani karê sportif û faaliyetê sportif hin zêde li ser bişoğulin ji xwe wezareta tenduristiyê jî dixwaze mirov royê 10,000 gav bimeşe yani ne tenê li ser bağımlılığê li ser nexweşiyê dijî seba em gelê me biparêzin em dixwazin vücudê me sihat be û baş be ser vê hawê em kanin çi bikin em kanin ji malbata re bibêjin zarokê xwe ji hevalê ne baş dûrxînin zarokê me pêşerona me ne ez bi xwe pisporê zaroka me zatî xebatê me jî gelek berê li ser viya me çêkirin li bajarê din jî me çêkirin zarokê li kolana dişoxulin zarokê demsalê karker aile wana deher karê derve dikin bi ser wana jî me gelek proje çêkirin em dixwazin zarokê xwe bi her hawî biparêzînin yani hem tenduristiya wana hem xwendina wana û hem jî zaroka li ser vê demê li ser vê çaxê em kanin çawa yani zarokê me hîn pêj daherin hîn baş bibin hemû xebatê me li ser viyane li dargêçî tê kerboranê jî bi rastî ez takriben mehnî vek hatim vê derê me got bira navçeya me navê we ya li ser tiştê baş werizanîn hîn gelek projê me jî di rêzê da hene birêz kaymakamê me jî Rizwan Bek jî Xwedê jê razî vê destek û alîkariyê didime ji xwe li ser madde bağımlılığê jî Serokkomar Birêz Recep Tayyip Erdoğan jî em zanin gelek xebatê wan jî li ser va projeyên dijî madde bağımlılığê hene em jî dixwazin hem saye wan hem jî li vê derê hevalê me jî bi rastî destekê didin me em balê bikişînin ser va xebatana em balê bikişînin li ser va projeyana û vana hîn zêde bikin û gelê xwe em ji tiştê ne baş biparêzînin û em vana yönlendirmişî sporêkin faaliyetê sportif يعني في جراية كمينة جو تشالكي هانو تينا الدارخستن أو جيش طرف بيجيشكي جو نج أهلي ورن يعني إيش دار هاتنا ودن هاك وظيفة خو بيكتينن ونفي شاوات بينن خوارتان شاوا أفخبات ديت يعني بشكريكة شاوا دانوا ولا قال لي ما زعف ممنون دبن براستي يعني امبير خبر ددن
Dve bahatin avel ve dere gelek tişt hat guhertin. Ya em çava em doğazın dere emli çuni jibor za xode em ve dere çe bikin em ihya bikin em inşa bikin hem liser zati em şkura kari xodikin lwe dere em zaro ke xujboy tenduristiya wana em dişoğulin nav nekhoşxana dar geçiti em kari xodikin lebele bey vici tişte jiddil yani xabate jiddil em dve gönüllü hareket em doğazın projeyi vaji em çe bikin و gelji zaf memnuniz bi hawi. وەکە گۆبین هەکی هێشیاریگە وندنە مالباتان ئەنجوانە گەرەک چ بکەن ji îro pêve Ji îro pêve daxwaziya me ew e malbat jî zarokê xwe biparêzînin zarokê xwe yani tenê zarok ne em bê em bişînin mektebê û xerciyê wan di berîka wan kin û bêherin işte tiştekî wan nabe gerek em zarokê xwe taqîb kin hevalê ne baş hevalê ne qenc ji wana dûrxînin û zarokê me jî yani peşeroja me meseri da jigo yani zarok pir tiştekî mühim e gerek em wana bi her havî taqîb kin hem xwendina wan hem hevalê wan sosyal çewra wan hem bedena wan hem ruhê wan û zînê wan gerek em hemûya yani taqîb kin tena serê xwe bernedin û beşdarî faaliyetê sporê daxwaziya min a herî mezin ew e ger dema dibistanê da ger jî di tatilê em bê sömestrê da tatila nodroyê da jî em dixwazin zarok zaten li vê derê navçeya me da gençlik merkezî jî heye dixwazim zarok li vê derê hîn zêde wext derbas kin li vê derê kanin kitaba bixwînin kanin li vê derê faaliyetê xwe sportîv bikin kanin li vê derê lêstika jî bilîzin ez dixwazim zarok beşdarî faaliyetê wisa bibin. مالیاڤام سپاس کن ji bo nagehiyê Ez spas dikim sersera serçavar. برێز حەسەن ئۆرتاچ ئیرۆ مهڤانێمان بیژیشکێن زارۆکە پسپۆر محەممەد شەیحانlı بوو و دەرحەقی پرۆژا گون هاکێ لکەر بۆران لدار دخن و gelek بالا وڵاتیان دکشێن دەرحەقی و ئاگاهی دەنەما ناکێ گوتنم درە ناوەندەی